hejmara kuştî û birîndarên xwe di êrîşa xwe ya ser bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê eşkere kirin. Li gor daxuyaniyekê ku di roja heştan de ji êrîşa xwe li ser bajarê Efrînê derxist ku du serbazên Tirk hatine kuştin û yazdeyên dî birîndar bûne. Her li gora ragihandina artêşa Tirkiyê ragihandiye ku ji destpêka êrîşa wê ya bi navê Çeqla Zeytûnê û ta roja şembiyê pênc serbazên wê hatine kuştin û 41ê dî birîndar bûne. Di heman daxuyaniyê artêşa Tirkiyê ragihand ku di şer û pevçûnên di navbera çekdarên grûpên Îslamî bi piştevaniya Tirkiye û çekdarên YPG'ê bi ser PYD'ê ve 15 çekdarên Artêşa Azad a Sûriyê hatine kuştin û 28ên dî birîndar bûne. Ji roja şembiyê ve rêkefta 20 heyva yekê 2018 çekdarên Artêşa Azad ya bi ser opozisyona Sûriyê ve bi piştevaniyeke esmanî û zemînî ya hêza çekdarî ya Tirkiyê di bin navê êrîşa Çeqla Zeytûnê êrîş dikin li ser bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê û hîn ew êrîş û şer û pevçûn berdewam e. Doh jî Serokkomarê welatê Tirkiye gotibû ku Tirkiye bi dirêjahiya demê li dervî sînorê xwe desthilatdar bû û ew jî li ser wê rêbazê berdewam in. Û gotibû jî ku sînorê wan tiştek e û ewa di dilê wan de tiştekî dî ye. Ku ew sînor bi wan biçûk e û ew rê nadin destdirêjî li ser birayên wan jî bê kirin. Di amejeyekê de bi berfirehkirina wê êrîşê de ji bo devera Minbic û hin deverê dî ta sînorê Iraqê. Wezîrê Derveyê Tirkiye Mewlûd Çawîşoğlu di vê derbarê de daxwaz ji welatê Amerîka kir ku bilez hêzên xwe ji Minbic derxîne. Hin jêderên fermî ji Tirkiye jî ragihandibûn ku rewşkarê ewlehiya netewî yê welatê Amerîka General Herbert McMaster di peywendiyeke telefonî de li gel berdevkê Serokatiya Tirkiye Îbrahîm Kalîn rêkeftine li ser rawestandina perçekirina çekdarên PYD li Sûriyê ku McMaster ji aliyê xwe de bal kişand ser têgihiştina Washington ji metirsiyên ewlehî yên rewa yên Tirkiyê û her du alî li ser hevrêziyeke bawerpêkirî ji bo rêgirtin li pêş netêgihiştina nebaş li hev kirin.